بنابه همو خبرکاری خلات تده سلاف رز دنباش تباشاره هجا جارنا هوی دیزانین که سر مجاره روشا سرخستر و پارتی کردستانی جارنا نقاش دبه زده لبه نقاش دیاره کو به گلمپری سیاست کردستانی لای کماسی کرنه که لی سلام آده کماسی چیه؟ چما لگوری روژه و بیاره برسب به ترکه نایداین مجارمه اوه سر به مجاره میوارم به رز مزاری آیان لیل لاکل تبنه پر بدکن برز آیان تخیراتی خیره خودیر و به و صاحبن سپاس گلک سپاس جبو بشتا بلاوه برز مداری از دی سال سر مجار راست راست گرمگن از بس خوش داره تکن یعنی ایرو yani tu bu gelemperi Revşa rehsulu Parti Kurdistan çavadı beni geliyor. Kerem ki. Evet. Dive yani merov jvir despiyebke neteviya Kurdu Kurdistan'ı emkarın çava binav bak. Bale. Netevi Kurdistan, netev Kürt, o hindik netev Ermeni, Süryani, Kürdani, Nasturi, Maruni, Mehalmi, Laz, Çerkez, Türkmen, Azeri, Arap, Faris, o jgayni vajij aliye oli, Zerdeşti, Ezidi, Alevi, Kakai, yani Yarasani, Şebek, Dürzi, İsmaili, Mazdaki, Mitrai, Müslüman, Fullah, yani İsevi, Cuhu, Komcuvina Hamukai, Hamine. Netava Kurdistan'ı bu valatı Kurdistan'ı tebnav kirin dive modela mey netevide jaliye netev u hindik netevi millati u oli hamuka qawser dike hindre xwe محفه همه که دهندره مکزاگونا خود ناست کی ام مدل که به وی شکلی جالیه نتوی د پاریزن مدل نتوی آ کردستانی جالیه دینی جی جالیه نتوی و کم نتوی جی کسی رد و انکار نکی همه کسی قبول که محفه همه کسی مکزاگانا خود gerek binvise و dinvise jî ev got bin em apojîn em PKK'ne ji alîkî ev devletê mîtenger faşist û nijadperest modelawani go milata û kemneteva hindik neteva nas nakê olî dî nas nakê hem bi wê modelê di ser wê modelê re dibêje heqê dewletbûnê gu mirov kar bînê paşverotiyê bi wê modelê devletan tebî rexnet ki û ji aliyê dîtirê jî ev devletê got mîtengerin faşîstin nijadperestin ji war jî dibin cehş û dixwazin emrê va devletê faşîst û emperyalîst wek Tirkî wek Îranê û wek va devletê faşist û mîtinger Iraqê û Sûrî di şartên û di dîroka îro de dixwazin wana nûjem bikin û bidin berdewamkirin ev mexalfetîk mezin e yani xwîna Kurda dirjînin xwe Kurd dikişînin herbê fakat ne ji bo Kurdistan ki serbixwe çêkin ji dewlet ji Kurdar devletê çêkin ji bo devletê mîtenger
بقوت بکن سر نگاه بهلن دشارته ایرو ده وانو جم بکن کارو خبات دن و خورده کرده جبو و هدف دبن کشتنه نه پسگیرکا کرد تنهی پسگیرکا کردستانی هی پسگیرکا کردستانی وقتی جالیه اکادمیک و جالیه شورشگری راست نوی بناف کرن چاره سریاوی ناجی و غلط بیچه کرن وقتی تبیجه پسگیرکا کرد هی کی پارتی کرده دبیجن پسگیرکا کرد هی چاره سری دبی ایشه معفی مروفا ایشه معفی مروفا جالیه شخصی halbuki Pskireka Kürt'ine Pskireka Kürdistan'ı heye. Pskireka Kürdistan'ı baaxa velat ve giredayı. Bihaqi devlet bunev giredayı. U bhabuna millete Kürt u hindek netevi div giredayı. Dive vi esasi beçare serkirin. Pskireka Kürt dehindre arde Kürdistan'ı tinneyi. Pskireka Kürt dehindre arde devlete mitenger deheyi. Yani Pskireka Kürt Diyarbakır uvani tineyi. Pskireka Kürt İstanbul heyi. Yani dehindre arde devlete mitenger Türkiye deheyi. Pskireka Kürt dışarı yani haya dışarı şehri Kürt haya Basra haya Urmiye haya bin Bahra Hazari ahir Kürdistan'ı dehindre ve ahir Pskireka Kürt'ini Pskireka Kürt jibogo nüfusu Kürt jibogo bişoğle jibogo şoğul ardi Kürdistan'ı tine çuyu Tahrani hey Pskireka Kürt urey Pskireka dehindre ahir Kürdistan'ı Pskireka Kürdistan'ı Pskireka velat ki Pskireka Kürt لبغداد هي Pskireka Kürt لهولر زاخو سليماني تني لهولر زاخو سليماني Pskireka Kürdistan هي Pskireka velat ki Pskireka netevki bardev giredayı بحقي devlet bunev giredayı به هدفها سرخوابونev giredayı وقتی گوت تبیجه Pskireka Kürt çareseriya got her geci mahfe mirovay mahfe şahsiye ne mahfe kolektifi bardev ne giredayı beri hamit işte partiye Kürda jibogo peyxistini yani Kürdistan u millete Kürt dixwazin bi millete mitenger bi devlete mitenger bi yekbûn bikin peyxistî bikin yani entegrasyonî bikin dibêje û çareseriyekê di entegrasyonî pêde bikin dibêjin Pskireka Kürt nabêjin Pskireka Kurdistan li dîniyê çima dibêjin Pskireka Filistîn Pskireka Bask Pskireka Kubik Pskireka İrlanda binavê welat ki Pskirek binav dibe divê pêşî ev partiye Kurda ev got bêjin em partîne em serokê Kurdanê pêşî beelmin Pskireke rast binav bikin wextê Pskireke rast nav nekin zaten nikarin çareserîkê rast û şorojgerî çêkin jî yek ji ev adîtirê ji bo gomero ji partîkê bêjê Kurdistaniyê ya yekem divê Pskirekê binavê Pskireka Kurdistan binav bike
divê strateji û hedefa wê atalî serxwebûna Kurdistanê be divê partî û rêxistina xwe wek malzaroka devleta Kurdistanê ave bikî. Yani wextê ku vî esasî partiyê inşaata partiyê çêkê partîk mero karî bêjî ev partî Partiya Kurdistanî. Fakat partiye ku li Başûrê Kurdistan, li Bakurê Kurdistan, Rojdatê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan gelek ji wana navê wana Partiya Kurd a Iraqê, a Îranê, a Sûrî, a Tirkî ya jî Partiya Kurdistan a Tirkî, a Îranê, a Iraqê, a Sûrî bi vî şiklî. Navê wa jî ne Kurdistanî ye ji çareserîkê yani biyekbûnî devletê mîtenger û ji bo serxwebûnê hedef nakin program û stratejiya wan ne a serxwebûnî ji bo partiyê xwe ne wek malzaroka avekirina devleta Kurdistanê înşaata wê dikin birêvir dibin mezin dikin mero nikarê bêje Partiya Kurdistanî îro hen ew tişkî zor em dixwazin Partiya Kurdistanî hebin fakat Partiya Kurdistanî bêje li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê qender ku ji aliyê welatparêzbûnê de bîrdoziya Kurdistanê, bîrdoziya welatiyê Lewitiyê qender ji aliyê cehşî fikrî di nav de ye ji aliyê yani entegrasyonî pêxistinî yani biyekbûnî devletê mîtenger narîn û çareserî heye di tu wextî de hilqasî rêxistinê Kurd bêmêjî nebûne hilqasî bîrdoziya wana bi bêh nebûyî hilqasî ji hev ketî û reben nebûne divê ev şolê bê rakirin yani devletê yani berî nihaka takribî bi 120 sala 23 devlet li ser dinyê hebûn ev îro 207 devlet hene ev devletê ku çêbûne hemû ji dagilkertiyê ya jî ji mîtengertiyê rizgar bûne û bûne devletê serbixwe li va devletê ku xelas bûne takribî di 120 salê talî de li hemû devleta taliya tekoşînê di neqeba êgo devletik serbixwe dixwazê û êgo devletik bi mîtengerar dagilkeriyar pêxistinî biyekbûnî yani entegrasyonî dixwazê tekoşînek çêbûye û di hemûka jî de talî êgo serxwebûn xistine serketine êgo wek çareserîkê entegrasyonî yani pêxistinî devleta mîtenger dagilker xwestine têk çûn di welatê me jî di wê têk herin yani miletê me miletê Kurd û Kurdistanê ji miletê dinyê ne cudayî ji aliyê sosyolojiya xwe ji aliyê psikolojiya xwe ne cudayî ji xwe daxuya kirin di 2017 de rapirsîn yani referandum
li başûrê Kurdistanê çêbû sadî not û sê miletê Kurd got ez dixwazim dewletek serbixwe dibijîn ez dixwazim Kurdistana bibim ev rêxistin û partînên Kurdan hemberî vê tekoşîn jî kirin wek PKK li hemberî vêna bi dewletê mîtengar rabûn yek tekoşîn jî kirin fakat ew bîrdoziya got PKK dibêje APO dibêje di hundirê wê rêpersûnê de totlanî hev bû avêtin çopê ew mesela got APO dibêje dewletbûn paşferûtî ye Kurd devletê naxwazin federasyonê naxwazin konfederasyonê naxwazin wek komika em ê nav dewleta Tirkî dibin dewleta Tirkî jî em ê mezintir bikin em ê dewleta Îranê mezintir bikin em ê dewleta Îranê serniga bihêlin wextê got tu dibêje dewlet paşferûtî ye û tisarrufê dinyê dî ji dewleta Tirkî û ji dewleta Îranê bêtir faşîst bêtir nijadperest bêtir mîtyenger dewlet tineyî wekî dî jî ev di dewletê emperyalîst in yani dewleta Tirkî îro li bîst û du dewleta ji ariyê leşkerî û sê wê hene dewleta Tirkî li Çadê li Somalî li Burkina Faso û gelek dewletê dîtirê ê Afrika mîtengertî ji destê Fransa stand ji devla Fransa cî standî dewleta Tirkî ji ariyê leşkerî û sê wêna li qitaya Asya jî hene li Afrika jî hene li Qafqasya jî hene û ji aliyê aborî jî malê xwe difiroşe gelek dewleta sermaya xwe gelek dewleta zîvirîne wextê got ji aliyê leşkerî û ji aliyê aborî dewletek di hundirê sînorê xwînî netewî de xwe negirê ji aliyê leşkerî artêşî jî xulbûn guhê sînora xwe û derxê derve û ji aliyê aborî jî xulbûn guhê sînora xwe derxê derve ew dewlet emperyalîst ji bo emperyalîstbûna Tirkî eşkere ye emperyalîstbûna Tirkî pratika pêşî sala 1974 de dagîlkertiya Qibris bi wê dest pê bûye piştî Osmanlî hem ev dewleta Tirkî hem berdewama dewleta İmparatoriya Osmanlî û hem jî şûna wî dewleta Îranê jî dewletek hem mîtengerê hem nîjetperest û hem jî emperyalîst dewleta Îranê ji aliyê aborî jî ji aliyê leşkerî yani artêşî jî li dervî sînorê xwe li Lübnanê jî heye li Yemenê jî heye li Sudanê jî heye li Sûrî jî heye li Iraqê jî heye li Bahriyên jî heye yani ji alîkî ji aliyê artêşî û ji alîkî ji aliyê aborî û ji alîkî ji aliyê got rejîma xwe a fundamentalîst û şîî bi ser vana de sînorê xwînî netewî xulbûngê sînorê xwînî netewî dixe ji aliyê artêşî leşkerî û ji aliyê aborî ev îro APO û ê berdewama wî ê got wîna taqîb dikin dibêjin em ê tekoşîna sosyalîst bimeşînin li hemberî emperyalîstan em ê Îranê serniga bihêlin em ê mezin bikin em ê Tirkî serniga bihêlin em ê mezin bikin Tirkî Kurdar bibe yek
ve Türkiye mazıntır bibe ve bibe vek devleta Osmani yani emperyalist buna Türkiye txorînin dibêjin em cehşê wene em ajanê wene em xayînê wene ji Kurdarê devleta netewî paşverûtiyê qedexeyê lê got mîtengerê Kurda dagirkerê Kurda ti devletê wana serniga bihêlê tu mezin bike tu geş bike tu bihêlê got bêtir bi sînorê xwe dû wir diherin ew najî şorişgertî yani ev na bi mêjiyê Kurda dilîzin bi ruhê Kurda dilîzin rast e. bi şexsiyeta Kurda dilîzin ev na münafıqin münafıqê Kurdistanê münafıqê di hundirê axa Kurdistanê de ev ajanın ev xayînin eşker dibêjim ev ajanın xayînin ez apor dibêjim û ez ev vê got dibêjin em serokatiya konseya rêvirbiriya aponê ez war dibêjim ez 120,000 militanê PKK nabêjim ez 120,000 militanê PKK rexne nakim ji war nabêjim ajan û xayîn çünkü zikkî rokê zikkî têr rokê zikkî birçî rokê rojadî dîst zikê birçî duwê heyata jor di duwa çiyaya de çima jiyan kirin ji bo çi bakirin wa ji bo kîja bangê çûn çi ji bo go yani Kurdistan bê çêkirin Kurdistan xelas bê bakir bûn wa fakat وقتی گوت بیجی رخصتن تندره پککی چی کی بهتر شخصی آپوی بهتر کلته آپوی yani بهتر perizini آپوی پروردتیا آپوی کلته آپوی و هنکی جی اوه گوت بیجن ام سروکاتیا پککی Reverberiya konseyinin, konseya PKK'nin vek nehhabanı, dehhabanı hinkiji evin rexistin o parti. Ev 120,000 militan ne partiye, ne partinin, ne PKK'nin. Şko vayı dibêjin em daxilî PKK nebûnin, dibe em daxilî APO bûn. Tişkî wile dinya dîtiye hem partî ez partik medenî mi û hem jî wê partiyê gotî em daxilî part û ego rêvirberiya ji wê partiyê dikin gotine em ne partiya em ne partîne em daxilî partiyê nebûne em daxilî şexsî APO bûne ev aslında dibêjin em bê şexsiyetin em bê îraden manyavê ev ti manyavê ti neyî başka Mandela wextê ku hat girtin li Başûrê Afrika jêrgotin kanî werim ê bitar ser çareseriyê bazarê bikin got ez nikarim ser çareseriyê bazarê bikim ez girtî me divê hûn bi rêxistina mir bi partiya mir bazarê bikin hevdîtinê bikin ez girtî me vînat şibînin vî apot şibînin Mandela çî te şibê Mandela Mandela roja pêşî jî wextê got dest bi tekoşînê kir digo ez wekeviya însanê spî û însanê reşik dixwazim ji bo wê tekoşînê dikim di mahkemê jî dev got berî got bêgirtin jî ev hedef dikir ev Avdullah Öcalan hedefik wî heye ji aliyê Kurda ji aliyê Netewî ji aliyê Kurdistanê Kurdistanê û miletê Kurd tune dike
yani hebuna Miletê Kurd û hebuna Welatê Kurdistanê tinet ki. Yani îro li Afrika Miletê herî kêm ketinê dîroka medenî de statûyê wanî got heye ew statû qendir wê statûyê statûya Miletê Kurd tune. Mesele kîja partî bersiv dide ihtiyacê Miletê Kurd ê îro. Partiya got nikaribe bide bersiv bide ihtiyacê Miletê Kurd û Kurdistanê îro. Nikare bêje ez bersiv didim ihtiyacê piştî niha 100 sal. Ez ütopya piştî niha 100 salî temsîl dikim. Yani ev apo dibêje Kurd di hundirê dewleta İranê de, di hundirê dewleta Tirkî de, di hundirê dewleta Sûrî û Iraqê de bera komîn bin, bera komik bin. Lê miletê serdest, miletê Tirk, Ereb û Faris bera xwedî dewlet bin. Kî vê jê dixwaze? Yani devletbûna Kurdistanê ji kê re tehdît e? Ji dewletê mîtenger re tehdît e. Ji Tirkiye re, ji İranê re, ji Sûrî re, ji Iraqê re tehdît e. Miletê got berê apo û êgo digo em apocî ne, digo bêdewletbûn bêşexsiyetî ye. îro dibêjin got tu dewletbûnê bixwaze tu bêşexsiyetê tu paşveroyî. Mukabel. Li dinyê çi hatî guhertin? De şertê Kurdistanê çi hatî guhertin? Pirsgirêka Kurdistanê dikin pirsgirêka demokratîzbûna metropolê dewleta mîtenger Tirkî, İranê, Iraqê û Sûrî. Yani got ev dewlet hedefa wayê Kurda, xortê Kurda di nav xwe didin kuştin ji bo got Tirkî û İranê û Iraq û Sûrî demokratîk bikin. Ji bo got saxtekarên jî apo her lefza got tîne ziman demokratîk tîne pêşiya wê taliya wê. Yani demokratik konfederalizm, demokratik federasyon, demokratik özreklik, demokratik ulus, demokratik û hey demokratik. Demokratik bacan, demokratik biber, demokratik ragdık, demokratik şebeş, demokratik merhaba, demokratik şevbaş, demokratik. Yani apo asas insan ki nezanı Pirtûkê din destê wî wê pirtûkê şertê Kurdistanê de özet dike. Yani ew zanîbûna wîna kurbûna wî tîneyê Gorlevskî ji aliyê akademîk û şorjgerî rast bixweligîn. Yani fakat di hundirê PKK de sistem çi? Mesela di hundirê PKK de sazuman yani pergal çi? Sistem çi? Mesela ji gotin û pirtûkê apo pêvê divê tişkî nexwînin ev sistemi, ev pergal. Yek cî ev. Dido jê tiştê got apo bêjê got tersî bernama manîfestoya PKK bêjî divê bêjin bernama PKK xelit e ev apo gotina gotî rast. Apo di hundirê deqakê sadî sed tiştê bermeqlûbî hevbêjê, mixalfeyê hevbêjê, divê lefza talî hemû bêjin ev rast e,
û ji bo rastbûna wê jî divê darawa bikin. Divê hev bînin. Divê xwe jî îkne bikin, divê însana jî îkne bikin. Ev jî sîstem e. Pergal yani. Yî dîs di hundirê PKK de sazûman û pergal yani sîstem çi ye? Apo asas bêyî apo tişkî gotê kirin tune. Biryarê bi serê xwe tenê digire. Fakat çi tiştê got rast bê hesab apo kiriye. Çi tiştê got xelit bê hesab apo nekiriye. Hinka dî kiriye. Ahmet kiriye, Mehmet kiriye, Ali kiriye, Welî kiriye. Ev jî sîstem e, pergal e, sazûman e. Yani sistem pergal ne a kadroyi a mirit tarikat u şeyh tişki gel ki beakıl tişki gel ki çevt tişki gel ki hain tişki gel ki sihuri ajani beji dis kes nikare dhandre PKK de beji be evgalit nikare persep ki او Einstein yani de aliye ilmde merhalak mazını Einstein çüt beji di beji dünya de tahribata zarara heri mazın go ev meji insan nikarbe vakti gotişten kirin gotin nikar bi pirsê bikî nikar bi ser nîqaşê bikî di bi herî tahribata mezin zarara mezin ji aliyê mejiyê însan de ji aliyê îrada însan de got nikar bi pirsê bikî tişê got apod bêje di hundirê PKK de kes nikarê pirsê bikî. Sîstem ev e, pergal ev. Ji sîstemkî wilo jî qedro dernakeve. Sîstemê apo qedro dikuje. Apo dibêje mij dewleta Tirkî bêtir Kurd kuştine di hundirê PKK de. Dibêje min 17,000 Kurd kuştine. Apo wextê Necatî Qayar û bi jinaxu kezîrer ev partî çêkiriye ki kesîre jî bavê wêna bi maaş ajanı li ser ajantiya apo gelkî delîl hene ev delîl gelek jê jî got piştî hatî girtin derketine holê ev pîlot Necatî ew ji xwe di hundirê dewleta Tirkî de leşker bû leşkerkî îştixbaratî bû apo dibêje wî perejbirtan me perê wî PKK vekir ha yani ego PKK çêkirin heme ajan bûn na heme ne ajan bûn fakat ego ne ajan ji sê behra di behr apo kuştin û ji sê behra behrek jî dewletê kuşt. Çima ye? Apo û sêçarek mane. Ji ego PKK çêkirin apo û sêçarek mane. Ew na jî îro ji gotina apo dernakeve. Wek apo û wek dewleta Tirkî dimiş. Ji bo wilo îro jiyanê din. Yani wilo xuyat ke devleta Tirkî bi apo û pîlot Necatî û bi jina apo kesîre re ev rêxistina PKK da çêkirin û di wext de parça parça
قدروی گو جبو کردستان سر بخوا کتبو ناف PKK جالی کی دولت او قتل کرن جالی کی PKK yani jali ki ji apo av qatl kir. U jaliye ditire jî apo di hindrê xwe hindrê PKK safî dikir ji qedrûyê got serxwebûnê dixwazin safî dikir. Ji aliyê dîtirê jî ji bo got zemîna tekoşîna netev de rêxistin û Partiyê Kurda bi ser nekevin, tasfiye bibin, biçûk bibin, bi dewletê re êrişî wat kir. Yani PKK apo êrişî kawa jî kirî, êrişî qûk jî kirî, êrişî qede PDK jî kirî, êrişî rizgarî jî kirî, êrişî DDXD jî kirî. Çûyî başûr alîkarî pêr kirî ji bo got cî dayî, qût dayî, dûra berê tekoşîna xwe dayî rêxistin û Partiyê Başûr. û piştî got li aliyê Bakur, li Bakurê Kurdistan, partîk ji aliyê netewî bi qewet û bi milet nemayê, eşkere stratêjiya dewleta Tirkî dimeşînê. Eşkere dimeşînê. Ev partiyê got dibêjin em partîne, em li Bakurin, ew najî ne partîn. Ew miletê Kurd dixapînin. Serwana jî me hinkî biaxivin. Pizgirêka Kurdistan ne pizgirêka demokratîzbûna metropolê Iraqê, Îranê, Sûrî û Tirkî. Pizgirêka Kurdistan avekirina dewleta Kurdistan bi avekirina Kurdistan ve girêdayî, bi axêv girêdayî, bi heqê mafê netev Kurd û hindik netevê di hindrê Kurdistanê ev girêdayî, bi hedefa serxwebûnê ev girêdayî. Em ser vana nîqaşê nakin. Em ser hemû tiştî karin nîqaşê bikin. Hek partî ji rê derketibê, ew kîja partî bê em ê rexne bikin. Lazim bê em nas nakin. Hek rêberek ji rê derketibê, ya jî bûbê sîxur, ya jî ji pêşî vê sîxur bê ajan bê, vê taliyê hatibê fêmkirin got ajan û sîxurê, em wîne nas nakin. Em rêxistina wî nas nakin. Mero karê bêje dihe PKK hebûn, yek jê PKK apoyî, PKK Duran Kalkanı, PKK Pilot Necati Kaya'yı, PKK Jina Apo Kesire'yi, PKK Osman Öcalan'ı, ev PKK ajan. Ama merokare beje PKK ciheye, PKK mazlum doğan, PKK Hayri Durmuş'u, PKK Mahsum Korkmaz'ı, PKK Mehmet Cahit Şener'in ev PKK tasfiye bu. PKK got serxwebûnê dixwaze îro di hindrê rêvirbiriya serokatiya konseya PKK di Tinê. Hawî şaxî îro madem demokrasiyê dînin pêşiya hemû tiştî, di hindrê PKK de ev 120,000 militan heye. Ev karin bêjin pirsê bikin, îrada xwedê holê bêjin bê em ji bo çi derketin çiyê? Xortê wek me ji bo çi jiyana xwe dan? We bi kîja bangê
بانگی مکر چما هبونا دولتا ترک و ایرانی و عراق و سوری و گشبونا و قوت بونا و بردوان بونا و تشکی باشه شورشگریه اونجا خدمت etkin چما دولت بونا ملت کرد و کردستان چما قدخی چما بزرار yani کیجا اخلاقی مما کیجا هدفا مما کیجا بیردوزیا مما تشتی خونی گومه انکار نکری چیه کانی خیزامنی آزاد و سر بخواه کانی حرکتامنی آزاد و سر بخواه کانی او سیستمی منی مورالی و اخلاقی کاریم و پرساب دندره پکی که کس نکاری و پرساب وقتی و پرساب که ردبونا آپوی ردبونا سیستمی وی ردبونا اوگو پکی که و 120,000 ملیتان کنترل تکن بناوی ریوربریا کنسیا سروکاتی ردبونا وای شخو اف 120,000 انسان دوی و پرسا بکن و دوی اپو و نده حبه گود بجن ام ریوربریا کنسیا پکی که ریوربریا اپو نه دوی وانا جی باوجن زندانی و حبس بکن حقی واد دوی محکمه وکن و جذب کن وقتی گو وی شکلی اف فکره اپو اولوتی آجانی باوجن چوپی اپو دبیجه یا مزنه کرده چوکت که او گوتنی خونی اوی ساچمش پککر شانده بون دور کرده مزنه کرده دیروکا کرده زمانه کرده چوکت که حقارت کری بو بله حقارت کری بو دگو باویجن چوپی وانا و اپو باویجن چوپی و فکری اپو باویجن چوپی و سیستمی اپو باویجن چوپی وی چاقی هگو افتوه دندره تکوشینه ده ملیتانتی کرنه و ایرو ده جیانه دنه کارن لشخصیتا خو و او انسانی گو فدا کرنه ده لشخصیتا و لکداوا خودی درکد یعنی PKK ایرو اف 25 سال جوخته روژا اپو کتی هندر و ایرو دی ضرار دی کرده کی مرو کاری بیش هفته و سیاد اپو ضرار دی کرده و وقتی گو بیا اپو ببی وک اپو بمشن PKK مجبور کراس بگواره ببه استخبارات و لشکر و پولیس دولتا ایران و ترکی پیشیجی ترکی yani nehaka ev partiye Kurda li Başur li Rojhilat Rojava li Bakur Hamid bejin tişki gelki başı go apo goti PKK goti warin silah denin teslim bi evna aşitiye evna çareseriye çareseri u aşiti başkayı teslim bun başkayı çareseri vakti saziye navne tevi devlete mazın navne tevi çafkaniye ve li pevaju ki bikin aşati u vakti
Kürt Partiye Kürda bahavr runun bir çareseri çiye çi dixwaz daxwaziya wa çi ne têxin holê eşkere bazarê bikin merokarê bê çareserî ev doğu perinçek çi dibêje di televizyonê çi got goya apo mapo tineyî yekî wilo tineyî Mazne mîtê û îro serok wezîr Fîdan hey ew çi bêje apo wê dubare dike wê bakê PKK wê bi werin teslîm bibin wê teslîm bibin hinek wê hemberî wê bên wê bibin du felqa wê levxin apo tineyî raz dibêje Orgeneralê Tirka Tuncer Kılıç çi gotibû 2017 çi gotibû gotibû bi zanîtî û bi levhatî dewleta Tirkî û PKK serokê PKK herbik dibin kontrolê dimeşînin ew Yalçın Küçük çi gotibû di 2017 wextê ku mahkeme bibû di mahkemê di îfada xwe çi gotibû pesnê xwe da di wê îfadê de ew îfade îro di malpera jî heyî gelek cihat Belê dibêje hakim bek paşnavê min biçûk e yani küçük belê ez bo dewleta Tirkî gelek tiştê mezin dikim ji îro pê de wê xortê Kurda êd hundirê PKK de wê ji bo demokratîzbûna Tirkî bimirin ne ji bo avekirina Kurdistanê wê bimirin ev mi çekirî ev hunerê min e belê yani peşnê xwe dî eşkera dibêje belê eşkera bû yani Yalçın Küçük Doğu Perinçek Abdullah Öcalan endamê rêxistina dewleta Tirkî endamê Ergenekonê sîxur û ajanê dewleta Tirkî nehirsî yani Yalçın Küçük Doğu Perinçek Abdullah Öcalan ajanê dewleta Tirkî yani îro ji aliyê îmaj yani ji aliyê vênê belê ji aliyê kült yani ji aliyê pêrzînî ji aliyê perwerdetî Abdullah Öcalan di nav gelê Kurd de û bêtir jî di nav gelê Bakurî Kurdistan de kesî got rûmetê jêr bigire nemay yekî gundî jî fêm kiriye got Abdullah Öcalan ajantiyê ji dewleta Tirkî dike xayintiyê dike Kurdar ayfêş Kurda hiltînê ji dewleta Tirkî re dişewire ji bo vêna jî kes rûmetê hew dide Abdullah Öcalan kes saygiyê hew dide Abdullah Öcalan ji bo got ev ji aliyê pêzirînî perwerdîtî yani vênê yani kült û îmaj apo bibereqînin ji bo got wîna paqij bikin dixwazin kê bikin alet dixwazin
rexisne Kurda ego dibêjin em partî û rexistinê Kurdanê bikin alet. Bikin wek dismalkê wa partiya û ew îmaj û kultê apo yani vêne û apo ago lewitî xera bûye ji bo bibereqînin paqij bikin. Batkin kê dibêjin bera Birêz Mesûd Berzanî Bafil Talabani zlûm abdî û bera xistin û partî binav dikin lê got nerê xistin û partî îmral li bera bên hevdîtina me. Ev dem partî ji bo got ev herin hevdîtina wî kar dikin. Çima vê kar dikin? Çünkü yek jê apo ji aliyê kult, ji aliyê perwerditî, ji aliyê îmaj, ji aliyê yanî vênê xelas bû. Lewitî ji bo got wî îmajê wî kultê wî ji nûkav bixuliqînin, paqij bikin, wek dismalkê, wek selpaqkê batkin Partiya Welatparêzê Kurdistan PWK Serokê Mustafa Özçelikî ev nadibêjin hîn ji mar bangwazî ku li nehatî feqet wilo xuya dike got ev bangwazî ji war bê wê herin. Bangwazî ji kêr çûyî? Ji Partiya Komünîstê Kurdistan Serokê wê Sinan Çiftûrek re çûyî. Ev dibêjin em komünîstin. Halbuki komünîst bûn wextê got tu wek Marx di pisgirêka Polonya'da dibêje Polonya bûyî dewletek sê parçe ez Polonya serbixwe û yekhev dixwazim tu sosyalîst. Marx di mesela İrlanda'da di mesela Polonya'da Polonya serbixwe İrlanda serbixwe parastî. Lenin jî gotiye tawr û yaqîniya me, nerîna me di mesela Polonya û İrlanda di Marx û Engels çi parast dibe aynî. Em jî millet û welatê got dibin mîtengeriyê ya jî dagilkeriyê de ne em serxwebûnê pê ve ti çareseriyê naparêzin. û êgo serxwebûn netparêst çareseriyê entegrasyonî yani çareseriyê bi dewletê mîtenger û dagilker re pêxistinî bi yekbûnî diparêstin ê wek roza Luksemburg û êdî bi zimankî giran rexna wakirî. Ev em nizanin Sinan Çiftûrek çilo Partiya Komünîstê Kurdistanê ya jî Partiya Azadî Serokê wê Ayetullah Aşîtî ew jî wek Partiya Komünîstê Kurdistanê dibêjin ev bangwaziya apo em cî dibînin mê herin hevdîtina wî. Dîs Partiya insana Partiya İnsan Piya ev najî dibêjin Partiya İnsan Azadî ne? Partiya İnsan Azadî beri. Erê navê wê na tam nehat bîra min. Beri. Partiya İnsan û Azadî Piya.
Seroke ve Ahmet Kaya hat biramı. Evnajid bejin emiharın hevditina apo. Hin je dis Partiya Sosyaliste Kürdistan Seroke ve Bayram Bozyer evnajid be emiharın hevditina apo. Ev nabejin çek medeni. Ev Partiya Sosyaliste Kürdistan ez bavardık ev nabejin bir ya. Böyle dibeji yani Dahyaniya Bayram Bozgeley. Hindenk ji Partiya Demokratik Kürdistan PDK Türkiye Seroke ve Mehmet Emin kardeşi Böyle. denk ji dernek etik. Hin ji bo ve mesele denk ji Partiya Demokrat Kürdistan Bakur Seroke ve Sertaç Bucak hin denk ji dernek etik. Ev vekî dîtirê komalgeha çandî rojhilatî şorijger Seroke ve İmam Taşçıerê bi navê berê partîtî dedeka de bû. Böyle dedek böyle. Wî gelenekî ji xwe dike alet. Bu gelenekî çend dönema bu milletvekilî. Böyle. Yani evna zaten hazırı ji dov hazır guharî. Partiya Demokrasî û Wekheviya Gela Hak Par Partiya Demokrasî û Wekheviya Gela yani Dem Parti Seroke ve Tuncer Bakır hani ev şku ev apo çibêjî wênat kin wê dimeşînin. Böyle. Ev rasterast krede apoya böyle. Bi gotinê apo ve vana xwe girê dayî. Böyle. û Partiya Mahf û Azadiyan Seroke ve Düzgün Kaplan evna hin tiştek negotini fakat ego dihindire ve partiye deyi û birdoziya ve partiye serrast ki Kemal Burqay pişi go apo û Devlet Bahçeli daxuyanîdan wîna jî daxuyanîk dabû çavê we baz ne dez nizanim Kemal Burqay jî di daxuyana xwe digotibû Devleta Tirkî Devleta Kurdayî Devleta Tirkî beraber Devleta Kurdaş. Çekmederi liber elti çekmeyecek. Partiya Mahfu Azadiya Kurdistan el yani bir vek parti, vek şahsi el nizanim. Yani Kemal Burqay Çigoyti, Hasan Çigoyti el nizanim. Le Partiya Mahfu Azadiya Kurdistan le jibo manifestoy apo ev le hembervi derken ev yakları ki da yani. Nizanim yani Partiya Mahfu Azadiyan Hak Par yani. Evet. Ev mesela go apo Seroke Kurda hakaret wan kiribu böyle. Hakaret li wa kiribu got em daxî em li hemberî vên lê ego ve partiye ji aliyê bîrdoziyê û siyasetê birêvir dibe Kemal Burqay wîna berî wê daxuyaniyê ser vê mesela Bangaziya Apo û Devlet Bahçeli wîna jî daxuyanî dabû gotibû Devleta Kurda Devleta Tirkî niha Kemal Burqay ji wextê got heye ne Kurdistaniyê çareseriya wî a Partiya Sosyaliste Kurdistan a PSK jî çareseriya wîna
به دولتا میتنگر پیخستنی یعنی بیکبونی بو یعنی انتگراسیون جی بو دنقبا واناده اف پارتی گونها مناوی واگوت اساس نه پارتینه نری خستن زانی چی معنی پارتینی نری خستن دقیقا که ام لحقی نکن yani ام لحقی نکن مثلا hangi parti hem mesela belki ki az cindamızdan çi bu partiya insan azadi partiya İbab Taşçıya nizar vakitler partiya azadi bu partiya Kürdistan'a Bakura Kürdistan'ı valla u emli karabejin hak paru partiya muhalefet azadi parke ne yakın kek bedeli valla هذا var ki cüda bu gelek cüda يعني دوی مرحله د فکره موته رمانه ما نو کوین اف پارتیه گم مناوی و خوندن بله و جغینی و پارتیا اگود بیجن یعنی ام پارتینه پارتیا دموکراتی کردستان باکور آ سرتاج بوجاک و پارتیا دموکراتی کردستان Türkiye, Mehmet Emin kardeş. Bale. Tevlu va partiya, u ev partiye gominavi wa gotin, nereye xistinu parti? Jaliyet çi nereye xistinu partini? Nahab bisi hab insane gol bugün hef, و دنقاباوت 5 سال هره 10 سال هره 20 سال هره 40 سال هره دیسا 20 insan bin 25 insan bin başka kesi go bu şogle tine bi ev şekilde böyle tine bi ne karej var beje parti ev millet Kürt dixapin u ev parti ji jibogo çareseriya ve ana peyxistiniye bi devleta mitengeri Türkiye Kürdistan'ı ve millet Kürt peyxistini pergelav etkin, sistemi etkin, biyekbuni etkin, yani entegrasyon dikin. O Dem Partiya Tuncer Bakırhan u PKK dramanı diçareseriye diginef. Yani naha vakti got beje vak apo zaman ki got kanton bırakır. Zaman ki got otonomi Seriya demokratik avjavet çopi. Gotun konfederali avjavetin çopi. Yani tiştek naxwazin eşkara dibêje tiştek naxwazin û Dem Partî dewletbûnê serxwebûnê pîst dike û di neqeba qadê çareseriyê entegrasyonî diçe û tê ji bo go PKK û Dem Partî çareseriya entegrasyonî diparêzin ev partiye gominave wa seroke wa gotin jî çareseriya entegrasyonî diparêz. Lever la kokî heye yani beraber ev dayakiye. Tikari wek min fikrê. Neqeba yani ev najî şikil kî çareseriya entegrasyonî dixwazin. Wêna hedef dikin. Ji alî ki bi PKK û Dem Partî re ev divê xezê dibin yek xêza entegrasyonê xêza pêxistinî û biyekbûnî dibin yek yani yekbûnî dewleta Tirkî. Ji alî ki programa wan ne programa serxwebûna Kurdistanê û dewletbûnî ne federa dixwazin ne federasyon dixwazin ji aliyê dîtirê jî
malzaroka partiya wa avakirna wa inşaata wa ne vek inşaata vek malzaroka inşaata devleta Kurdistanê mero nikare ji va partiyar bêjê Partiya Kurdistanî ne ew ji xwe dibe Partiya Kurdistanî lê levza Partiya Kurdistanî dilewitîn ji hev dixînin bêmanî dikin Partiya go Kurdistanî bê wê stratejiya devlet avakirina devleta Kurdistanê bimeşîne wê partiya xwe jî wek malzaroka çêkirin û avakirina Kurdistanê ave bike û bimeşîne Partiya go Kurdistanî bê ji bo milletvekîlîkî ji bo beledî başkanîkî her go hilbijartin çêbû nare ser sofra milletvekîlî û ji bo belediyê serokatiyê bibe endamik wextê go ev partî yani di wextê Bayram Bozgel di Haqpar jî çûyî sofra hilbijartinê bi HDP û Dem Partiyê re dedeqede dernega komalgeha dedeqedê a İmam Taşçıer jî çûye a PDK Belê dengê te biriya Kek Medenî ez bawer dikim pirsgirêka xwe tu çareser dikî dengê te biriya ez nizanim çima li warê teknîkê dîsa pirsgirêkî çêbû ev ê hîna nizanim yani bawer dikim ev pirsgirêka xwe çareser dike Kek Medenî tu dibîsî dengê bi tê Mikabil ev derket guda var jan el nizanim yani çawa bû li nejmeda li bilek Kek Meden de ev dîsa hat bawer dikim em ê binirin başe devam bikek başe dengê bi tê dîsa ji ber ku Kek Medenî li welatê me de li Kurdistanê de li aliyê Sîndorê de dikevî înternetê carna li wir pirsgirêka tehdîtê derdikeve ji bo wê em jî nizanin tiştekî bikin bawer dikim dîsa pirsgirêka xwe çareser dike Kek Medenî dengê bi tê na guda var hêja yani ev nêrîna xwe tîne ziman yani Kek Medenî nêrîna xwe tîne ziman ev nêrîna wî ye ev tenê dixwazin gudarî bikin lê bêguman nayê wî malûm ku em sedî sed li fikra wî wek hebin na ev jî normal e carna dibe li warê siyasetê de warê partî hemû Partiya Kurdistanê de çek gotinê Kek Medenî ayran ez buka nertevli wê me lê ev jî normal e yani herkes goke tiştek yani nêrîna xwe ye tiştek ji bo me gelekî giring e em nikarin qebûl bikin ev jî li mehfê dewletbira Kurdistanê ye yek kes ku mafê dewletbira Kurdistanê naxwaze ev ji bo me îdî ne dost e lê jî rextekirin ji bo we qeb fayda nake ev rasterast em hember wan disekin lê kesê ku ji mafê serxwebûnê û dewletbira Kurdistanê dixwaze ev çi dibe bibe ev dostê me welatperez e fikirê wî dibe ku cûra be fikirê wî dibe ku ev tevlî fikirê wî nebin ev jî tiştekî normal e ji xwe demokrasî jî ev e Kek Medenî Ayhan Medenî jî li derheqê siyasetê de yani derheqê
parti nevnavi tevli parti Kurdistan'ı da hınaki çel cida çel ali da yani ez bu kadar ne tevli be evcin normal. Dakika ki ev telefonu bırakır ez bilirim de yaşıyor. بله گودا var heyecan. Biraz bedeli ayağız böyle telefon go yani hatta esarese bakarım psikolojik teknik işareti dikim utte. Emcidi bejin yani ben de öyle. Ledi sadece em çek götüre koydu hatta ki ev vere. Em derken edi sadece vere duvara bakım ki herkes kişi velet la dikevin internete ucuz tem parlama jarra psikolojik valo teknik gelek zede ben. Ne zalim ju boşu. Yani belki devlet yani devlet usadı yani aslen derdi Kevin zübezücü usadı ve Kurdistan Bakur'da kızlara Bakur'da car efteşi usadı ve çen cara mevarim bey heja peskeri gahu teknik çebum biraz bedeli jusa leta sinore Kurdistan'ı la dikeve bername Hayal rot teşekkür asaki derler ki jara yekeme ki teşekkür sabu bavardık peskere ki hoşara sedike jimerago nahat hav dedim ki tekevim emci ben de öyle le edisa vela teşekkürdün duvara bakım ki lovani siyasete da hemu vela taneze fıkra van çid ve blambe emdukan havdu rakla bakın nikaş bakın ev normale letişte kesu mafi devlet bila Kurdistan nahvaze ev bu kadar jibo men ne normale jibo men ne velat perede velat perede beri her tişi jibo velat ko azadi fasile her mafi devlet buyune kesu kulübe nahvaze ev lej gormen ne velat perede leji yani dosyemen ne dosyemen yani esası ama evet, beyi ama evet, kritiği ama evet. Vekidin, hele çağda bejin demokrasi demokrasi rastla, hoşe le demokrasi jubo velat perazan hoşe, jubo demokrasi ki rastlara tukazı jubo van hoşe. Demokrasi ne jubo düşmanane? Kezi ki mahfil devletleri Kurdistan ne fazla? Ev çağda be demokrasi, çağda be velat peraz. Ev şadı be dost. Na. Ez mvarara rakın nakın. Tel var nikaş nakın. Emil hember vardı sakın. Jiber ku evci rastlara tember mahfi milleti kurdanı. Jiber ku evci rastlara tember mahfi netevi kurdanı. Nakhwazın milleti kurdanı. Bu kudi devletek. Ev ne dostun? Vek pekeke. Vek apo. Valla ne dostun? Ne cüvelat perazın. Çuma jiber ku ev mafi devlet büyüğüyle Kurdistan nakmadı. Demek devlet bugün harabe. Devlet jibo kurdan harabe. Telle jibo kurdan. Le jibo Türkan başe. Jibo devlet büyüğüyle devlet Türkan da kadar kurt bike. Baş bike. Beş fabere. Bebe. Le jibo devlet kurdan. Demek teşekkür harabe. Teşekkür ne başe. Demek kurt. Bu değil devlet level. Ali ki demek hep mu bence hapsire ki devlet bu koya le tele jibo kuran dövece. Jibo Palestinian, jibo Türkan, jibo İran, jibo Farsan ne bejin? Txelati disa dengemeti. Kekmederin dengemeti. Dengemeti kekmederi.
Keke İlhami Beli. denge mi? Denge tehte dengemişti. Beli. Tu dengemi de bilsin. İlhami denge mi te? Beli denge te dengemişti. Keke İlhami denge mi te? Beli te. Dakiki. Bu net desteğimi de nizam çıma kod bu. Yani emkarım berdevam bakın. Ez berdevam bakın. Ez karım berdevam bakın. Tamam vaz berdevam tıkım. Tamam. Vaz telefonu digirim. Baş erkek medeni. Tutkari berdevam bakayım. Mukavet disa. Pıskerek teket. Bu borunun savaş var heca. Yani evlez destemede. Destek teknik eder. Teknik. Carla usa şeyde be. Kekmeleri de geldi. Disa derket mukavim. Leber disa disa şurove beleri şurove ki hayatına embejin dari sirove şurove ki dilhaya heye el şuroveye mukavim ben de kek medeni dene ez babadıkım ev disatti emna fazın dengevi bibirim le evci pıskereki jubo vaya bu borinin tamaşavari heca yani nel desimede teknik canlı ev kesiku velat da dibe zikebe interneti pıskerek hava mı kavur dibe emni kan teşek bakın yani disaj vera sever dukhazım disaj levor lakoy ver dukhazım evveleki pıskerle elli zarım çide ve şilave teşekkür ez dukhazım bejim kek bedeni go pıskereka kurtune le Kurdistan'ı pıskereka Kurdistan'ı he ev teşekkür koşu yani raste ve pıskereka Kurd Ankara İstanbul'u Bağdat'ı he pıskereka Kurd Kurdistan'ı tune le Kurdistan'ı pıskereka Kurdistan'ı he ev kesin kalan pıskereka Kurd ke ev yani pıskereka Kurd rast kredayı aha Kurdistan'a velatı yani pıskereka Kurdistan'ı he evci velatı serkabulatta serkabula o serkabunca bu kadar devlet büyüne yani hatta ku devlet büyüne ve serkabu makajina be rastı ev teşekkür bence evci rastım o ikidin de bence yani ben sana kara PKK dike PKK do şükür jiboşu evkas millet piştida PKK jibo serkabula Kurdistan ket la PKK yani ne jibo apo jibo PKK Prasin ne jibo PKK jibo azadiya Kurdistan serkabula Kurdistan le roj hat demek ki velaketin le PKK yani rehberi PKK jibo azadiya Kurdistan jibo serkabula Kurdistan ev kesik jibo serkabula Kurdistan mekvaze yani jibo otonomi bu fazla evci hayitiye le hember kolonyalizm Türkal evci şerneki evci hayitiye rastlara em serkabula dukazın beş serkabula tu çareseri tünle ki beş serkabula çareseri heyede beje an federasyon an otonomi an khaseri ev hayitiye usago
وەکێ گۆ ji bo me jî bera şerê şekdarî pêwîst e sabû lê navbera salan de ev qas kes az şehîd bûn piştî vê şehîd bûn da salan bi salan dema ku apo hat kirtin hûn dizanin çi dest radest bû teslîm bû îtirafçî bû tiştek ku pekekê berê bû hemû vala şû hemû bu dijatiya gotinê pekekê li ev tiştekî normal e çawa normal e meriv dikare bitirse jî meriv dikare ku ket destê dijminê dikare bitirse jî herkes dikare berxwe bide lê tiştek ku ne tiştek ku ecebe dîsa jî ji bo apo got serokê û çepikle kirin apo got çi wara çepikle kirin apo got ez xizmeta devleta Tirkiye deme wara çepikle kirin apo got ez Kurdistanê naxwazim wara got bijî serok apo wara çi got wara got bijî serok apo rêveberî me îzar kek belerî tiştek ku ez nelî wê deme mesela ev le suçları PKK'yı ku 120 militari hazır militari wî hene ne ev yani suçların teri rêveberê PKK yani bana berpisyarî wê xayîtiye alîkî de rast e alîkî din de jî îro li roja îro îdî internet heye ev tiştek ku ev dizanin ev kesken bêjî ser çiya dîsa nizanin li ev kes ku li bajar û gundan de PKK alîkirî PKK dikin pişkirî PKK hemû dizanin îro roja internetê her tiş herkes dikare her tiş bizane xwe bigihîne tiştek ku yani pêwîst e ez wî fikirde ez ne vî fikirde me ku yekê PKK ku xwedira xwe heye haya xwe vê gotinê PKK tune na ez vî qebûl nakim ez yani herkes her tiş dizane biborînin hûn dibêjin eger ku dizanin çima dikin ji xwe pirsgirêk çi mesela ev e li wî were jî fikra me ye ez dibêjim wala şerlavin loma wala ji bo berjewantiyê xwe wisa dikin loma yani îdî li tev li ban yani nîx nemaye rastî nemaye herkû û neyaqî nemaye Kurdistanî nemaye berjewendî maye ji bo berjewendiya xwe û a sosyal a em bêjin psikolojî a nizanim a boriyê de ji bo wê ev tiştek ku apo dibêje berçavan de dîsa jî apo diparezin yani her tiştek ku berçavan de neqiye berçavan de ev tiştek ku apo dibêje li dijî milletê Kurd e ev jî dizanin lê bi rasterast bizaneyî apo diparezin li bingiya wî de jî berjewendiya wan heye berjewendiya wan şexsî heye ne li Kurdistan tune ji bo berjewendiyê xwe şexsî apo diparezin yani ez bi wî fikirde me temaşevan hêja mixabin nêvanîman nehat pirsgirêka xwe şereser nekin li ev jî likarin li bername wê de dur û dirêj biaxivin lê dîsa jî ev dixwazin li vir bername xwe dawî bînin daxwaziya me ew ku hûn bi sebir me gudarî kir lê ez dixwazim bêjim eger ku em hemûyan li dîsa em ê biceribînin belkî dîsa hatiye em bilerin işaretî hebû dîsa na mukabin na lê dikare tekeve hewl dide lê nayê dawî ew nayê mukabin ev jî li vir bername xwe davîtînin heta dixwazim ji wê jî vere bêjim dîsa dubare bikim eger ku em dixwazin lê platforma Xelat TV û reça weşarê Xelat TV pêk qayîlin divê em piştgiriya Xelat TV bikin piştgiriya Xelat TV çi ye abone bin wan re abone bidin naskirin û zêde bikin û weşanê wê bela bikin ji ber ku Xelat TV ji bo platforma hemû welatperezî Kurdistanê çi dibe bila be welatperezî me re bes e
jikwa zede yani alternatif çaresini evet. Haya ilo eftişiku kebasi haya ilo jiberkum bejin hişmendiya velat pereziye jimbela kim bu loma. Le ilo duhazın ku hişmendiya velat perezi meda zede be hurtbeku eftişikul hember velat pereziye de bela tek bir şey. Ve avay endibejin karaktebe platforma velat perezene. Bu loma endibejin ev kesik dibejin ez Mafi milleti Kürt li Parezim milleti Kürtî mafi ku heye û Kurdî devletê ve ev ji bo vê hişmendiya xwe divê xelettere piştgiriya xeleteyê bikin. Bi vê hişmendî heta carekî din biminin xêrî xweşiyê da êvar baş.